Navê vê hunerê deq e. Deq hunerek ya yanî Rojhilata Navîn em bêjin hevpar e. Ev çend cûrê rojê heye. Roj zêdetir ji bo zanyarî û ji bo çavkaniya jiyanê û parastinê tê çêkirin. Çanda deq ji bo çê êdî êdî hat jibîrkirin piştî ku mirov ji gunda ji nav çiya nav xwewazayê derbasî bajaran bû. Ew cûr yek hîv in. Hîv zêde enerjiya jin temsîl dike û hêzê temsîl dike. Deq çi ye? Deq bi şîr yanî demên berê bi şîr û tenî şîrê dayika keçik anî û bi hinek formulê din jî heye. Bi wî hawayî bi derziya ser laş hinek motîfên diyar tê çêkirin. Navê vê hunerê deq e. Deq Hunerek ya yanî Rojhilata Navîn em bêjin hevpar e. Lê gorî mileta motîf û mane û şekl diguhere. Taybetî ji bo Kurda jî ev wilo ye. Motîfê ku em bi kar tînin, maneyê ku em didinê û formulê ku pê em deq çê dikin diguhere û dîroka deq nayê zanîn mixabin em nizanin kengî kîja demê derketiye ji ber ku Li ser wê çavkaniyên ku bi nivîs nîne, tenê bi hawê gotin em dikarin bêjin. Yanî çaxa em li motîfa dinerin û em dîrokê dinerin, em dikarin bêjin hunerek 10,000 salî, 12,000 salî ye yanî û heta vê demê hatiye. Em dikarin bêjin deq ya Kurda ye motîfên me diyar e. Mesela motîfa me ya herî ku Kurda nîşan dide tav e yanî. Ew tav tu li cîhanê kî derê bibîn jî tu karî bêjî ev motîf ya Kurda ye Kurd çê dikin. Ji ber ku Kal û pîrê me heya çend hezar sal e li ser laşê xwe ev motîf anîne heya vê demê û çaxa ez bi wan re diaxivim, dipeyivim, dibê ev çandiya me ye, me kalê xwe, pîrê xwe ev çand standiye û me aniye vê demê. Hem motîfek Rojhilata Navîn hevpar e hem jî taybetî wek min got di nava Kurdan jî bûye wek nasnameyek wan, wek perçeyekî Çand û hunera wan yanî deq. Mesela tav cara yekem min ji xwe ev motîf çêkir, motîfa tav û zêdetir motîfên astrolojîk ser rû çêdibe. Mesela stêrk, tav, hîv ez bêjim. Motîfên bazin hene mesela ev jî wek Çîka heftreng li ezmana derdikevin jê dibe heftreng. Mesela ev şeh e, ev eynik in, ev şêr e yanî ev motîf yê herî zêde tê çêkirin em karin bêjin nav jinên Kurd vana yek in. Motîfa stêrk, dûpişk, mesela hîv li başûr gelek zêde tê çêkirin yanî motîfek pir zêde ye û li cem êzîdiya jî gelekî wa bi taybet û bi mesela qîmet hîv û tav zêdetir motîfên astrolojîk. Çaxa tu dihere cem elewiya, elewî zêdetir dar, kulîlk, mesela hinek motîfên ejala hene wek wek em bêjin wek peskovî, wek dûpişk. Yanî vana hemî taybetî motîfên li Bakur zêdetir tê çêkirin û motîfên jinên Kurd li ser laşê xwe aniye heya vê demê û her motîfek wateyek wan heye. Yanî armancek wan heye ê ku deq çêdike. Çaxa motîfek çêbikin Armanceke di wê motîfê ya jî daxwaziya ku wan hene wek parastinê, wek bereketê, wek kêfxweşiyê, çi zanim wek ku enerjiyê ne baş biparêzin gorî wê tê çêkirin wek bereketa dest mesela çaxa tu nava destê xwe de deq çê bikî ew bereketa ji bo ku bereketa destê te zêdetir bibî mesela armanca wê ew e. Yanî mesela ji bo şîfayê, şîfaya rih û a beden mesela hinek motîf tê çêkirin. Ji bo serkeftiniyê mesela hinek motîf tê çêkirin. Ya ev wate dayîn jî gorî mirova, gorî herema çaxa tu dinerî diguhere yanî. Em nikarin bêjin 100% ev motîf maneya wê ev e û naguhere. Çikî wilo nîne. Lê motîf diyar in mane gorî mirov diguhere yanî gorî daxwaziya wê diguhere. Ya deq çawayî deq çaxa em mirovahiyê nerin mirovahî li ezmana neriye li xewazayê neriye çi zanim li mirova neriye û motîf dîzayn kirine zêdetir niha em motîfên deqat nerin mesela motîfên ejala gelek zêde ye ê ser ejala motîfên dar û ber gelek zêde ne û em dikarin bêjin wê tekîliya mirovayê ku xewazayê re ekolojiyê re diyar dike yanî. Mesela hinek herem hene herema Maraş, herema Semsûrê ya Dêrsim ya Dîlokê li Bakur yanî Bakurê Kurdistanê wa bajarana. Çawa tu diherî wê derê wa derna zêdetir motîfên dar û kulîlka û bera heye. Em dikarin bêjin ew herem, ew mirovên li wê derê esil zêde bi qîmetê mesela didin dar û ber û çi zanim xewazayê. Belê hemî mirovahî wilo ye lê hinek taybet bajar hene gelek balkêş in yanê. Mesela va deverê ku va bajarê ku min niha ji miyart gelekî motîfên darê ku ecêb ê nû jî ez keşif dikim heye yanê. Yanê mirovahî navbera xwe û xewazayê de wa girêdanek çêkiriye ew jî bi awayî deq. Yanê darê sembolîze dikin û li ser laşê xwe çêdike û dixwazin ku ew enerjiya wê darê daxwazî wek daxwaziyekê wek duayekî bikin û bi cî bînin. Yanî hinkî wa tişkî wek tekîlî, tekîliya navbera mirov û xewazayê de ye. Heya niha derdora 300 400 motîf ez karim bêjim heye. Lê mixabin gelek belkî du sê qatî van motîfane winda bûne. Ji ber çi? Ji ber ku ev çand, ev huner li ser laşê mirova hatiye vê demê û çaxa ew mirov dimire, ew motîf jî pê re esil dimirê. Yanî hawê ku min lêkolîn kiriye ez karim ew qas motîf bêjim. Û çaxa em li motîfa dinerin nêvî nêvî yanî nêvî motîfa li ser xewazayê, li ser dar, ejal, çi zanim li ser motîfên astrolojîk heye, tavin, stêrk in, taximê stêrkayê. Mesela çaxa em jinên kurd dinerin navbera wan û astrolojiyê ezman gelek girêdanek dirêj heye yanî. Ji ber ku li stêrka nerê ew stêrk sembolîze kirine û maneyên gelek kûr daanê û li ser laşê xwe çêkiriye. Çaxa tu li stêrka nerin navbera stêrka û mîtolojiyê xwedawenda mesela gelek zêde ye. Mesela jinê kurd dibêjin em motîfên astrolojîk em li ser rûyê xwe çêdikin û ew jî ji bo xwedawenda mesela xwedawenda hîvê mesela Anahîta mesela xwedawenda avê ya tekoşînê yanî a xwewazayê. Çaxa tu lê nerê yan girêdanek bi qewet bi hêz heye bi wî hawî. Û nîvê motîfa belkî 60% em bêjin li ser xwewazayê yanî dar, ejal û cûr bi cûr. Mesela gelek cûrên darê heye tenê motîfek dar tune ye. Belkî 10 15 heb motîfên dara heye. Belkî şeş heft heb motîfên peskoviya heye yanî. Mesela motîfên dûpişkê çend cûr dûpişk heye. Mar, şêr, ez bêjim mahsî, beq, meşûle, kelmêş yanî mesela. Ew jî kirine motîf û çêkirî ji ber ku zêdetir ew motîfên xwewazayê ji bo bereketê yanî ji bo zêdebûnê çêkirine û motîfên tavê mesela tenê tav belkî 10 heb cûrên tavê hebe yanî stêrk jî wisa ê hîv mesela ew jî cûrê wê belkî 10 15 heb cûrê hîvê hebin. Yanî mirovahî yanî xwewazayê ne riye û sembolîze kirine û xwestine ew xwewaza, ew ekolojiyê, ew dar û ber û ejal li ser laşê wan bijî. Ew deqê xwezayê em dikarin bêjin roj, mesela ev çend cûrê rojê heye. Roj zêdetir ji bo zanyarî û ji bo çavkaniya jiyanê û parastinê tê çêkirin. Ew cur yek hîv in. Hîv zêde enerjiya jin temsîl dike û hêzê temsîl dike. Evene jî hîv û stêr in. Ew jî heman manê de ne û gelek mesela cûr cûr hene. Mesela peskovî, peskovî li Bakur ez bêjim li Bakurê Kurdistanê gelek rêzek mezin mesela didin peskoviyê û ji bo zêdebûnê, ji bo bereketê tê çêkirin. Mesela dûpişk jî pir zêde ye. Motîfa dûpişk, dûpişk jî ji bo parastina dûpişkê çêkirine yanî. Li zêdetir li hêla Mêrdînê wan ev motîf gelek tê çêkirin. Mesela li vê derê motîfên körgî em jê re dibêjin û masî. Ew her du jî ji bo bereketê çê tê çêkirin û balindeya quling heye mesela ev motîf. Ev jî ji bo emrekî tendurist û dirêj maneya wî ew e yanî ji bo wê tê çêkirin. Beq û mêş jî ji bo bereket. Mesela vana motîfên dar e û tenê ez çawa bêjim vana çend heb in. Dar gelek zêde ne yanî motîfên dar e. Û ji bo ku bihuşta binê erdê derxe ser rûyê erdê yanî wek wek potansiyelekê temsîl dike. Felsefeya wê gelek çîk e wek dara jiyanê mesela jiyanê temsîl dike û motîfên kulîlka jî heman manê de ye. Wekî din motîfa meqesna ê xewazayê em bêjin mesela motîfa simil mesela Gelek zêde heye li ser dest û pî rûyê jina li ser her derê wan ji ber ku ew jî bereketê temsîl dike û mesela jinê jî temsîl dike hinekî jînê jî temsîl dike ev motîf jî gelek zêde ye çaxa em dinêrin û mesela motîfa şahmaran jî heye yanî şahmaran jî wek xewazayê temsîl dike navbera mirov û ejala temsîl dike yanî. Ew heye û gelek motîfên din jî heye, mixabin wana jî hîna em nizanin navê wan û maneya wan çi ye. Lê gelek motîfên ku dişibe dara an jî ejala jî zêde ne yanî. Mesela ev jî mar, motîfa mar heye. Mesela ev jî em jê dibêjin yanî kurmancî biok lê ez nizanim ka biok li heman demê jê dibêjin biok. Ew jî ejalek gelek biçûk bin axê dijî. Mesela ew motîf jî heye. Wekî din motîf mesela vana hemî tav û hîv gelek stêrk yanî gelek cûrê stêrka hene. Belkî heft heşt heb cûrên stêrka hene û çaxa niha ez şev li stêrka nerim ez zanim êdî kîjan kîjan motîf e yanî ji ber ku timî li jor nerêne jina û wî hawî çêkirine. Motîfên dûpişkê gelek bi cûr cûr in. Ji ber ku li Bakurê Kurdistanê gelek bajar hene, gelek dûpişk lê hene. Dûpişkên ê sor, ê mezin, ê biçûk û ji bo parastina dûpişkê çêkirê masî jî wilo. Quling mesela, quling jî gelek zêde ye li qirikê û li ser dest gelek zêde tê çêkirin û ji bona tenduristiyê zêde zêde tê çêkirin. Tav û stêrk jî gelek zêde ne. Û va gelek motîf hene wek min got vana hemî bênav in em nizanin ka çi temsîl dike. Dîsa dûpişk û mehsî em dikarin binêrin û gelek kulîlk jî hene motîfên kulîlkê jî pir tê çêkirin. Vana jî hemî peskovî. Peskovî ji bo zêdebûnê ye wek cara me got. Û tav û hîv bi cûr cûr hene hîv û stêr. Wisa ênê wek eynik, wek meqes ew jî ji bo serkeftiniyê, ji bo tiştên xerab parastin mesela heç heçk motîfa heç heçkê bereketê û biharê temsîl dike. Wisa vana stêrk cûr bi cûr. Çaxa tu niha şev tu li jor nêrî tu wan stêrkana dibînin yanî. Wekî din niha ez karim bêjim ewqas motîf hene ev jî simil, ev jî kulîlk. Wana jî motîfên kulîlka, motîfên dara. Ez bawer im gorî cûrên dara navê wan hene lê hîna wek min got ez negihîştimê ji ber ku pîrê ku ez pêr diaxivim mixabin nizanim kîja motîf kîja dar in. Hinek dar heye taybet navê darekê ye yanî ji bo darekê tê çêkirin. Lê gavê em şukir dikin em gihaştin vana jî. Li Bakur niha zêde xebatê min ên ku ez li ser deq lêkolîn dikim li Bakur e niha nû ez hatim Başûr li ser lêkolîn dikim. Çaxa li Bakur dinêrim ev motîfên dara, motîfên ejala diyar e yanî ew xelk çiqas maneyek û girîngiyak mezin dide xewazayê. Çaxa diçî Dersimê nav Elewiya mesela tu nikarî darekê jê bikî ya jî zerarê bide darekê ya jî ejalekî ji ber ku gelek rêzdariyak mezin didinê yanî. Yanî ejal û mirova û dar û mirova ji hev naqetînin ez wisa bêjim. Û ev jî çaxa em motîfa nere em dikarin wê manê jî jê derbixin yanî. Yanî mirovahî timî yanî taybetî yanî bakur li kurd ya jî em em behsa kurda bikin. Girîngiyak gelek mezin mesela daye derûbera û xewazayê. Çaxa tu dinêrî zêdetir tiştê ku bereketê bîne zêde şênkayî mesela simil motîfa simil gelek girîngî ye yanî tu niha li ser laşê kîja jinê binere teqez similek heye yanî. Simil jî zêdetir ji bo hem bereketa mirovahî hem jî bereketa ku derdorê zêde bike mesela zêdetir ji bo wê hatiye çêkirin. Yanî em dikarin bigihîjin vê astê ku yanî hem girîngiyak mezin ji bo xewazayê heye çaxa em li deq dinêrin hem jî ji bo ejala yanî û ji xwe diyar e ku ji xwe re girêdabûnek bi hêz çêbikin. Ji ber wê ew sembolîze kirine û li ser laşê xwe çêkirine û ji ber ku jê jî naçi yanî û heya vê demê ev çend hezar sal e domaye hatiye vê astê. Yanî em dikarin bêjin rêzek mezin ji bo xwewaza ji bo gerdûnê heye yanî. Ez wisa bêjim ji we re olê ku niha em bêjin güncel nizanim çi ye olê niha zaten ji xwe ev çand qedexe kirine. Yanê ji ber ku ji ber gelek tiştan yanê ji ber ku mirova ji hev diqetîne qedexe bûyê ji ber ku civak eyb dibîne qedexe bûye. Lê tu baweriyê dinere mesela tu paganîzmê dinere. Mesela ev Motîf heya paganîzmê dî çî û paganîzm ji xwe baweriya xwewazaye yanî. Yanî girêdayê xwewazayê ye û pîroz hatiye dîtin mesela dar û ber û ê baweriyê niha mixabin wilo ne baweriyê niha hem gorî yan fikra min hemberî xwewazayê hemberî ekolojiyê hemberî va motîfanayê hemberî vê çandê ye yanî vî çandê dawî tîne û naxwazin yanî mesela zêdetir pêş bikeve mixabin. Ev çand ji baweriya ji dîna kevintir in ji ber ku em behsa 12000 sal dike 10000 sal dike û çaxa tu dihere baweriyê wê demê Ew bawerî zêde têkiliya mirov û xwewazayê zaten diyar dike yanê bi hêzek bi qeweteke mezintir e yanê û jixwe ew motîf bi wî hawî diyar bûne. Ê çaxa em tê vê demê baweriyên niha û pratîkên niha hemberî hem vê çandê ye hem jî hemberî xewazayê ye yanê. Mesela niha çaxa mirovek ejalekî dikuje ji bo wan ne tiştekî ewqas girîng û mezin e. Ji ber ku mirovahî xwe bilindtir dibîne yanî ew narsîzma mirovahî her çûyî her ji xwewazayê dûr ketiye wek xwewazayê dijmin dibîne lê yanî divê mirovahî zanibe xwewaza nibe em jî ninin yanî û baweriyê kevin ya rastî bi em van motîfana jî çaxa dinerin yanî navbera me û xwewazayê wê demê zêde yanî navbera me fireh nibû wê demê niha em nerin navbera me firehtir e û Ji xwe baweriyê niha pratîkê niha vê nîşan dide. Berê çêkirina deq binêrin, ez ewilî dixwazim wê binêrim. Hemî jin diciviyan li qeraxa çemekî ya jî li bin darekê. Yanî em pir berî demir hîna ew derzî derkevin bi striyê dara ya jî bi tişkî tûj yanî bi wî awayî dihat çêkirin. Bi pelê dara mesela pelê dara ava wan derdixist û teniya reş dixistin nav û bi wî awayî dihat çêkirin mesela. Û nav xewazayê de dîsa xewazayê ne dûr bû yanî ji ji yanî wê rastiyê ne dûr bû la niha anka em dinerin Hem tiştê ku pê tatû çêdibin bi metalên giran boyaxa wan tê çêkirin û li nav stûdyoyê de yanî nav çar dîwara de hem ji xwewazayê dûr. Hem jî tiştê tê bikaranîn girantir e. Belê niha çaxa em behsa teniyê û ava dara bikin ew jî tiştekî biyanî ye ji bo çermê mirova yanî. Niha ew jî tiştekî biyanî dikeve çermê te û û bedena te esil dixwaze wê ya derxe yanî. Lê çaxa em teknîkên modern dinêrê ew girantir e yanî hinek metalên giran tê bikaranîn û ev jî heta nexweşiyên gelek giran diçi yanî ama ne wek xwarinê ku em dixwin ve xwarinê ku em dikin ew jî heman tişt e ez wisa bêjim. Lê berînga ev çand wilo bi hawakî kolektîf bi nav xewazayê de û bi dar û ber bi hibrê wan bi dar û bera bi tiştin nav xewazayê dihat çêkirin bi dest dihat çêkirin. Yanî çaxa deqek kesek çêbikira zanîbû hundirê wê deqê de çi heye hundirê wê hibrê de çi heye yanî. Her tişt ji xwewaza distandin ez wisa bêjim. Lê mixabin niha ne wilo ye yanî çaxa modern hinekî her tişt girantir kiriye û bê tendurist kiriye. Yanî mirovahî timî tiştekî diguhere yan gorî min her em ji xwewazayê dûr kevin em ji xwe jî dûr dikevin yanî. Ez ji Amedê rê ketim, ji xwe stûdyoya min li Amedê ye. Ez wir rê ketim, hewl didim, me hewl da yani ez wisa bêjim. Ez hatim Dêrsim, piştre Wan û piştre Hewlêr û dû re Silêmanî cê dawî. Ez motîfê ku min berhev kiriye, motîfê ku min top kiriye ez Bidim va ciwanna li ser laşê wan bila dîsa zindî bibe yanî armanca me ew bû û li ser motîfa lêkolîn bikim bigihîjim motîfên nû bigihîjim çîrokên nû yanî ji bo wê hewl didim niha ji ber ku hûn jî zanin ev çand çandek dike ji bê bîrkirin û ez naxwazim ji ber ku wek nasnameyekê ez lê nerim wek nasnameyek yanî can zindî ye û ez jî dixwazim vê nasname zindî bihêlim û ji bo pêşerojê jî Projeyek min fikra min ew e ez pirtûkek li ser deq derxim çaxa ciwanê me ku li ser deq meraqek wan çêbû reh li wê pirtûkê û li çar perçê Kurdistanê deqê ku hatiye berhevkirin bibînin ji bo wê niha dixebitim yanî. Yanî ez hêvîdar im ku ev dîsa zindîbûna deq wek mirove û xewazayê bîne nêzî hevdû. Ez dixwazim vê jî bibim yanî çanda deq ji bo çê êdî êdî hat jibîrkirin piştî ku mirov ji gunda ji nav çiya nav xewazayê derbasî bajaran bû. Piştî ku derbasî metropola bû êdî êdî ev çand jî hat bîrkirin ji ber ku metropol her tiştî dixwe yanî çaxa ji xewazayê jî dûr kevî. Û wek berê dibî ya rastî ez tenê dikarim hêvî bikim yanî ji ber ku êdî hemî mirovahî li metropola dijîn yanî ji gunda ji nav xewazayê em derbasî wir dibin ji ber ku sîstem timî yanî me zorê didime ku em biçin nav bajara çi zanim ji xewazayê dûr bikevin. Li Dersîmê jî esil min xwest ez wî tiştî hinkî zindî bikim. Li qeraxa Çemê Mûnzûrê di nav xewazayê de weke berê çawa mesela deq dihat çêkirin min hewl da ez wilo bikim. Ji ber ku berê wisa bû yanî. Berê stûdyo tune bû, berê ev bînayê mezin tune bû, berê çi zanim tu nedihat nav bajara û te deq çênedikir ya jî. Yanî berê nav xewazayê de bû û Bi rastî jî gelek xweş bû, gelek baş jî kişand, gelek ê ku çêkir jî ji bo wan jî wa taybetiyek bû yanî. Yanî ez hêvîdar im dîsa hem ev çand zindî bibe hem jî mirovahî navbera xwe û xewazayê baştir bike.